چیرۆکە کوردên Efrînê bi binpêkirinan re berdewam e. Got ji destpêka dagirkirina bajêr di sala 2018 de û ta roja îro Kurd rastî binpêkirinan ji revandin, heşkencekirin û talankirinê hatine. Komeleya mafê mirovan li Cizîrê didezanîn. Tevîgokarê rêxistinên mafê mirovan li Efrînê qede xeye lê wan gelek binpêkirin belgekirine. Her wiha Komeleya Navbûrî tek kes dike ku armanca çekdarên opozisyona Sûriyê ji van binpêkirinan guhertina demografiye. Rojane rastî revandinê tên rastî yani îhana wan dibe gotinên nexweş û kesê hatine girtin jî hinek wek dibe maldar carkê û di duwa siya hatine girtin her car jî pera didin heyetên berdan ji ber wê jî mecbûr dibin ji mantiqê derkevin û dest datînin ser malê wan û hedef jê jî ew e. Ofîsa Yasayî de Encûmena Niştimanî a Kurd li Sûriyê de dibêje binpêkirinên Gol Efrînê pêk tên û bi taybetî armanckirina nîşanên girêdayî netewa Kurdî li ser dirêjahiya nêzî 3 salan ve nehatine rawestandin. Her wiha dibêje got wan gelek kar û xeba ji bo belgekirina van binpêkirinan kirine. Lê karê rêxistinê navdewletî derbarî binpêkirinên Efrînê qelsin. هەلوەستا me a Ofîsa Yasayî û Encûmena Niştimanî Kurd zeralê ji van binpêkirina me şermezar kiriye me dengê xwe me ev binpêkirin me gihandinê rêxistinê navdewletî ê xwedîpan dor. Ji aliyê din di bi rastî gelek kar heta wek dibêjim kar bijîn guhertina demografî bi kar hatiye tawanê îbada cemaîyê bi kar hatiye li Efrînê bi rastî aliyê din de civaka navdewletî bêdeng bê bandorê gelekê masiyê wê hene divî warî de. Ji ber dagirkirina bajarê Efrînê ji hêla artêşa Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê ve nêzî 350,000 kes koçber bûne. Kesên got di bajêr demane jî rastî binpêkirinan tên. Got beşê mezin ji van binpêkirinan ji parê êzîdiyên Efrînê ne. Got hemû nîşanên girêdayî ola êzîdiyan li ser destê çekdaran hatine wêrankirin û şewtandin. Lava Esad, Kurdistan 24